Ti car naçe ji bîra min e. Wargehê evîna min e. Ti car naçe ji bîra min e. Ez agirim qet namirim. Li Dêrikê her vegerim. Ez agirim qet namirim. Li Dêrikê her vegerim. Cihê bav û kalê min e. Behişt û cenneta min e. Cihê bav û kalê min e. Behişt Dêrik bihna dayika min e, endî wer seyrana min e, wargehê evîna min e, tu car naçe ji bîra min e. Bi van gotinan buxçikê jiyana xwe ya hunerî pêçand û banga Xwedayê xwe pêk anî û oxira dinyayê kir. Lê berî oxirkirinê xwe di dilê axa welatê xwe de çand wekû navê xwe yê bi wateya xweşikbûn ango Cemal. Hunermend Cemal Sadûn Elî di yekê meha şeşan de sala 1958an de li bajarê Dêrikê yê li Rojavayê Kurdistanê ji dayik bû û li ser destê dayik û bavê xwe fêrî hezkirina welat û milet û folklorê Kurdî bû. Ew reseniya wî diyar kir dema genimê huneriyê di gencatiya wî de simbil da û bi xalê xwe re hunermend Ebdo Elanê re derket aheng û şahiyan û hin bi hin bi xalê xwe re li ser amêrên tepl û cimbişê risteya zarokatiya xwe dihonand. Lê belê alavên mozîkê bi tenê tîbûna geşatiya ciwaniyê di giyanê Cemal de nedişkandin. Wekî bilbilê li ser çiqlên darên Endîwer û Dêrik û Cizîra Botan dest bi fîxanê kir û li pey xalê xwe vedigerand wekî kewres û hin bi hin baskên bilbilê Dêrikê çêbûn û di azmanê deşta Hesinan û zeviyên koçeran de fir da û navekî nû ket di jiyana herêmê de ew nav jî bû hunermend Cemal Sadûn ango bavê Mesûd. Hunermend Cemal Sadûn xwe di çemê stranên folklora Kurdî de noq kir û xwe di nava sirîlî û lawik û gotinên wê de vejand û berev bi gemiya strana evîniyê ku bêhna Mem û Zînê ji Cizîra Botan li awazên wî dixist kir û stranên banga daxwaz û omîdên miletê Kurd di yekîtiyê de jî kir û her wiha dest bi stranên neteweyî kir ku hezkirin û hestên xwe bide diyarkirin ji malbata Berzaniyan re û xebata gelê Kurd lê dijî sitemkarî û banga azadiya xaka Kurdistanê jî dikir û beşdarî ahengên Newroza jî dibû bi coş û hestên germ û ew yek jî bû sedem ku bi dehê caran bikeve di zîndanên Dêrik û Qamişlo û Hesekê û Şamê de û rastî îşkence û astangiyan jî dihat. Nexasim ku cara dawiyê di sala 2009 de piştî ji zîndanê derket li gel tîma xwe ya muzîkê desthilata Sûriyê ew qedexe kir ji lidarxistina hemû aheng û şahiyan. Digotin ez ê bêjim desta bilind ka çi ye? Desta bilind ka çi ye? Ka xêra Berzanî ye? Sedê heştî li mal birçî ye, ka xêra Berzanî ye? Sedê heştî li mal birçî ye, ka xêra Berzanî ye? Destê bilind. Kurdê Sûrî çi diviyan? Roj hat bi azadî ye, hemî xêr û xweşî ye. Dîsa ez dibêjim Newroza we hemiya pîroz dikim. Kurdê Sûrî çi diviyan? Roj hat ba azadî ye. Ey Kurdê Sûrî çi diviyan? Roj hat ba azadî ye. Em vegerin biratî ye. A ala yekîtî ye. Em vegerin biratî ye. A ala yekîtî ye. Hunermend Cemal Sadûn berê xwe da xerîbiyê û li welatê Elmanyayê bi cih bû. Lê hezkirin û germbûna axa welat di giyanê wî de nedirawesta. Ji ber vê yekê careke din berê xwe da Başûrê Kurdistanê û li bajarê Dihokê niştecî bû. Û di dema zarokên wî dixwestin berev welatê Elmanyayê ve biçin, ew jî çû li pêşwaziya wan li welatê Bulgaryayê û ji ber biserdeçûna paseporta wî Cemal li wir asê bû û rastî nexweşiyeke dil hat û di nexweşxaneyekê li Sofya ya paytexta Bulgaryayê giyanê wî ban kir. Bes e Cemal bes e te emrê Nuh nîne. Bes e Cemal bes e te emrê Nuh nîne. Te emrê Nuh nîne. Û di sibeha roja sih û yekê meha sêyan 2014an de jiyana xwe ji dest da û ji wir Termê wî berev başûrê Kurdistanê ve hat ta ku vegere warê bav û kalên xwe, warê ku xwe di dilê wê de çandibû, bajarê Dêrika Hemko li Rojavayê Kurdistanê û bi hezaran pêşwaziya wî kirin li gel kul û xemgîniyê ji bo barkirina hunermend Cemal Sedûn û bi dawî giyanê hunermend Cemal Sedûn xwe radestî xaka Dêrikê kir û li goristana wê bi cih bû. Hunermend Cemal Sedûn ji 12 keç û kurekî xatir xwest, lê belê hezkirina xwe di dilê miletê xwe de çand û navê xwe mîna darekê tim bi pel li meydanên welatê xwe de çand, hezar dilovanî li giyanê hunermend Cemal Sedûn bin. Heta serî deynî loka qîmet bînî, loka qîmet bînî. Heta serî deynî Cemal loka qîmet bînî, loka qîmet bînî. Te bi zor e, Dijî min hawîr dor e, Dijî min hawîr dor e. Jiyana te bi zor e, Dijî min hawîr dor e, Dijî min hawîr dor e. Dilê te bû derya, te bi pêl û lehîne, Kelek û gemîne, xatir û hêvîne. Dilê te bû derya, te bi pêl û lehîne, Kelek û gemîne, xatir û hêvîne. Kengî dibe şemsî cemal, felek te xayîn e, çerxa xwe digerîne. Kengî dibe şemsî cemal, felek te.